Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El-Edebul Mufred 71. Nivîskar Îmam El-Buxarî. Tercûme, werger, Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Şemmithu wahideten ve thinteyni ve thelâthen, femâ kâne ba'de hâzâ fehuve zukâmun. Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, her waya wî jî ji pêxemberê Xwedê seh kiriye, li vê dê welî eşkere nabîje, lê belê her waya ji pêxember seh kiriye. Ebû Hureyre dibêje, Şemmithu wahideten ve thinteyni ve thelâthen, femâ kâne ba'de hâzâ fehuve zukâmun. Wextê birayekê te misilman, yanî mirovek misilman huzûra te de bêhnijîye. Vêca gotiye elhamdulillah, cara ewil bêhnijî bêje yerhemukallah. Cara paşî dîsa bêhnijî got elhamdulillah bêje yerhemukallah, cara sisa jî welî bêje, lê belê ser cara sisê re ev êdî nexweşî ye, ev êdî cemidandin e, ne hewce ye tu bêjî yerhemukallah. Hedîsa 940. An Ebî Mûsa, ji Ebû Mûsa hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Kânel yehûdu yete'atasûne inde Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme reca'e en yeqûle lehum yerhemukumullah. Yehûdî cuhiyên Medînê carnan tehtan cem Pêxemberê Xwedê, malê me cîranê hev bîn, nîzîkê hev bîn, nav hev re bîn, yek bajarê de dijîn, tehtan cem Pêxemberê Xwedê vêca ji qestî xwe bêhnijan dana. Ji xwe xwe bêhnijan dana, bêhnijandin tanîna xwe ka Pêxemberê Xwedê bêje wa yerhemukumullah yan na. Ka çawa ji misilmanan re digota yerhemukallah, yerhemukumullah. Digota ku hê ji wan re ji welî bêje yan na, dil xwe da Pêxemberê Xwedê haşa ceribandan. Fekane yeqûlu, wextê ew dibêhnijîn, bêhnijan dana Pêxemberê Xwedê nagota yerhemukumullah, yanî rehma Xwedê li hewe be, Xwedê rehmê li hewe bike, nexwe digota çi? Yehdîkumullah ve yuslihû balekum, Xwedê hewe hîdayet bike, Xwedê hîdayetê bike nasîbê hewe, îmanê bike nasîbê hewe, Xwedê qelbê hewe paqij bike, qelbê hewe rast bike. Hûlî ji we re dua dikir. Belê. Hedîsa 942. An Ebî Hureyrete anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin dîsa ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil dike ku hûlî gotiye, Pêxember, Îza tesaebe ehedukum felyekzîm mesteta'a, Wextê yek hewe baweşînik wextê yek hewe yanî esnemê girtiye bi tirkî yanî bawişik hatiye, kirmancîya me em dibêjin bawişik, bawişik hatiye, tirkî dibêjin esneme, bila çi heta jê tê bila nehêle bê, bila daqurtîne, bila nehêle ew bawişik bênê. Xwişk û birayên delal ew dersê me yên ji beriya niho de çend cara mixabin min bi xeletehî behsa bawişkê min got Me kelîmeyê di pê va çêkir, min got pûnijandin. Pûnijandin welî hêdî got xewvoçayîn e pûnijandin bi kurmancî. Vêca me bîra me mana bawişkê nehat, me got pûnijandin. Ew xelet e û er rica tim hûn wê tesîh bikî û rast bikî. Pûnijandin baş qe ye, pûnijandin tişt pûnijandin tiştek cuda ye, yanî hê xefîf bi xewvoçan e pûnijandin, lê belê bowişik mana esneme ye bi tirkî. Tirkî mana esneme ye, yanî welî welî rehawet û gewşektî wicûda mo bigire ew ji ew esneme ye ya nebaş, yanî Pêxemberê Xwedê gotî heta ji hewe tê Bawişko neynin xwe. Bawiş bê hewa jî vêjo heta şertê bibe mane ewê daqurtînin ew e yanî ya vê de tewsiya me tê Pêxember aleyhî selam ew e ne pûnijandin e. Pûnijandin mana xef bi xefîf welî hêdî hêdî bi xewvaçan e ew ne tiştê guneh e. Ne ji xwe ne guneh e ev jî ne guneh e ew jî ne guneh e lê belê yanî derheqê wê de Pêxemberê Xwedê tiştek negotiye. Belê. Hedîsa 943. An Muazin qale, ji Muazê kurê Cebel hate neqilkirin, dibêje, Kuntu redîfen Nebiyî sallallahu aleyhi we selleme, Ez pişt Pêxemberê Xwedê siwar bibîm. Em deve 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 Pêxemberê Xwedê hebî, ew li pêşiyê siwar bibî, a el pişt wî siwar bibî. Manî me ev hörgüca devê heye. Ew pişta devê welî qûf e, Ji Pêxemberê Xwedê li pîşa wê sar bibî, el piş wê piş wî sar bibî. Feqale ya Muaz, Pêxemberê Xwedê bang kir min ya Muaz, qultu lebbeyke we se'deyke, min got kerem ke, emir ke ya Resûlê Xwedê. Lebbeyke we se'deyke, lebbeyke yanî libê, emir bike ya Resûlê Xwedê. Thumme qale mislehu thalathan, piştîngê bêhnik dîsa ket wê wê demê got ya Muaz, bêhnê dijî got ya Muaz, her min got Lebbeyke we se'deyke yanî libê û emir bike ya Resûlê Xwedê. Vêco hûlî got, Hel tedrûne, thumma qale mithlehu thalatha, hel tedrûne ma haqqullahi alel îbad en ya'budûhu we la yuşrikû bihi şey'en. Qey tu zanî heq û heq û hiqûqê Xwedê li stoyê ebdî de çi ye? Yanî heqê Xwedê stoyê ebdê wî de çi ye? Ev e, En ya'budûhu we la yuşrikû bihi şey'en. Îbadetê wî bikin, ebdîtiya wî bikin, îtaya wî bikin, ti tiştê ji wî re nekin şirîk, nekin honkuf, nekin reqîb, ne hilneynin, hilnedin sewiya wî, haşa Xwedê neynin sewiya, neynin sewiya ebda, yanî şirîka ji Xwedê re çênekin. Thumma yanî heqê Xwedê stoya ebdê wî de ev e, yanî îbadetê wî bikin, ti şirîka jê re çênekin. Thumma sara sa'atan, piştî hingê midetik di rê ve çû, feqale ya Muaz, qultu lebbeyke we sa'deyke, min got libê û kerem ke, emir ke ya Resûlê Xwedê. Qale, vêca hûlî got me, hel tedru hel tedrî ma heqqul îbade alallahi azze we celle, ma tu zanî heqê ebdî stoyê Xwedayê wî de çi ye, stoyê Rebbê wî de çi ye? Yanî Rebbil Alemîn we'd kiriye, çi we'd kiriye bide ebdê xwe, Îza fe'elû zalîke wextê ew heqê Xwedê pey anîne. Heqê Xwedê çi bî? Îtaya emrê wî bikin, ebdîtiya wî bikin û ti şirîka jê re çi nekin. Vêca wextê ev kiriye ebdî ev kiriye, vêca heqê wî çi heqê wî dikeve stoyê Xwedê de? Yanî Xwedê çi garantî kiriye û we'd kiriye, ehd kiriye derheqê wî de? En la yu'ezzibehum, wa nede ezab dan, wa yanî ezab nede wa dinyayê û nexê li axretê û li qebrê û wî alê ezabî nede wa, ne wa ne rênekê cehnimê. Ev ehda Xwedê ye, Xwedê ev ehda he daye weke wezîfekê bi xwe girtiye Rebbil Alemîn. Belê. Hedîsa 944ê. Exbereni Ebdurrehman ibn Ebdillah ibn Ke'b ibn Malik. Bije Ebdurrehmanê kurê Ebdullahê kurê Ke'bê kurê Malik hûlî ji min re neqil kiriye, rawî dibêje, Enne Ebdullah ibn Ke'b ve kane qaide Ke'bin min benîhî hîne umiya. Ebdullahê kurê Ke'bê kurê Malik hûlî gotiye. Yanî Ke'bê kurê Malik kî bî? Wextê Pêxemberê Xweda aleyhî selatû weselam çoyî Tebûkê, yanî çoyî sefera Tebûkê himberî Bîzansê, Romayê, Vêca ev melime seferîk gelek bi meşeqet bî û seferîk dirêj bî û dijmin qewî bî, dijmin dijwar bî. Vêca neh nava tî kes mîne şûnva. Diva her kes îştirakî wê seferê bike. Vêca Ke'bê kurê Ke'bê kurê Malik û û di sê ensana de mabîn şûnva. Ke'b ensanek mu'min bî û muteqî bî. Lê belê tembelî kir û em bijî xurmên wî hebî, dorên wî hebî, jin û malê wî hebîn, yanî xêret nekir û biçi wê seferê. Her pêxemberê Xwedê rê do jî pirsa wî kir ka Ke'b filan. Vêca wextê pêxemberê Xwedê fitilî û hemî ewên mayîn şûnva, yên yên em bijî ne samîmî, minafiq hin nav re hebî hin hebîn, diçan uzrê xwe dixwestan, pêxemberê Xwedê gota temam. Rêt kirin. Vêca Ka'b wextê çû cem Pêxemberê Xwedê, Pêxemberê Xwedê got çira nehtî? Got bi Xwedê ya Resûlê Xwedê. Ti bî mazeret û uzrê min tune bî. Ez pî nefsa xwe çûm û min tembelî kir, ez nehtim. Pêvîca Pêxemberê Xwedê ambargo danî ser we. Got bila ti kes bi vala nepeyive û bila rûyê wan nenêre welî rûyê Ke'b û disê însanek de çimku enî ew dan ew ceza kirin. Vêca axirê emrê xwe de kûr bî. Ke'b kûr bî, ne ji ber vê meselê ji xwe yanî musîbetê hasilê wî çavê wî kûr bî û vêca Ebdullahê kurê Ke'b yanî kurê wî Ebdullah destê wî re digirta ew dibira tanî yanî rêberê wî bî ew dibira tanî ew Ke'b. Vêca ev mesele he Ke'b qiset dike. Yanî ew mesela ji te toba wî çawa hate qebîlkirin. Malime midetkê belkî 40 roja welî ambargo mal ser, ti kes pê re neştexilî, ne pêxember, ne ti kes, ne eqrîbayê wî kes pê re neştexilîn. Vêca ku wextê toba wî hate qebîlkirin, însana çawa tevgerî pê re kirin, çawa muamele pê re kirin, behsa wê meselê dike. Vêca Abdullah kurê wî Abdullah dibêje, Abdullah kî bî we heşku me niho gava digotî, rehberê wî bî wextê ku li axirê emrê xwe de Kûr bî, destê wî digirte ew dibira tanî bavê xwe. Ebdullah dibêje, Qale semi'tu Ke'b ibn Malikin yuhaddithu hîne texellefe an Rasûlillahî an ğezwetî Tebûk. Min ji Ke'bê kurê Malik seh kir, yanî min ji bavê xwe seh kir, behsa wextê mayî şûn va ji herba Tebûkê, mayî şûn pêxemberê Xwedê va neçoyî herbê, behsa wê meselê dikir. Vêca melîme Midetekê hat cizadan, Pêxemberê Xwedê pê re nepeyivî û fetaballahu aleyhî, vêca ew her tobe kir, her îstixfar kir ji Rabbê xwe, heta Rabbil Alemîn toba wî qebîl kir. Ve azene Rasûlullahî sallallahu aleyhî ve selleme bi tewbetillahî aleyna hîne salla salatel fecrî. Piştî em bêjî 40 roj çan, Pêxemberê Xwedê xeberî tobe qebîlkirina Xwedê li derheqê me de da. Yanî got Xwedê toba we qebîl kir. Ew ê ku yanî Ke'bê kurê Malik û yên di sekê de hevalên wî hîna salla salatel fecrî piştî mêja sibhê wextê mêja sibhê kir Pêxemberê Xwedê got eleyhisselam got Xwedê toba we qebîl kir qebîl kiriye û ji we re bêjin Feteleqanî nasu fewcen fewcen yuhenniûnî bittewbetî vêca însan firqe firqe fewc û fewc grûb grûb û dem min bihatin hatin cem me yuhenniûne bittewbetî tûba me pîroz dikirin tûba me qebî tûba me tebrîk dikirin pîroz dikirin yeqûlûne litehûnke tewbetullahî eleyke ji te re pîroz be mumbarek be ew qebîlkirina tewba Xwedê tewba te qebîl kirî ji te re pîroz be hûnî ji min re digotin heta dexeltul mescide vêca welî hatin pêşiya me ez jî çûm mizgeftê çûm mescida pêxemberê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh ve sellem, Feîza bi Rasûlillahî hewlehu nnasu feqame îleyye Talhatu bnu Ubeydillah. Ez çûm min dî Pêxemberê Xwedê rûniştî li mescidê de û dûra wî însan heyîn, dûra wî însan kom bîyîn, kayîn hev. Feqame îleyye Talhatu bnu Ubeydillah. Ji Talhê kurê Ubeydillah ji pêr milê rabî. Ji ber milê rabî, ji pêr milê rabî. Belê yuherwilu veca lez kir def min bihat heta safehenî we henne'enî hat destê min û ez tebrîk kirim ji yanî ji pêr min li rabî yanî ji pêr min li rabî û def min bihat û ez musafehe kirim û hat destê min û ez tebrîk kirim. Wellahî ma qame îleyye raculun minel muhacirîne geyruhu la ensaha li Talhete wellahî ji xeynî wî Vî Talhê, Xwedê jê razî be, ti kes pêl min re ranebî û ji muhacira ti kes pêl min re ranebî, la ensaha li Talhete, ev vê hereketa, vê tevgeriya Talhe heta ez sax im ez ji bîr nakim. Welî tê pîş çavê min va, çawa keyfa wî hatiye û vêca rabî ser xwe û dev min va hatî û ez musafehe kirîm hatî destê min û tebrîka min kirî, ev ê ji bîr nakim. Ev ser çi aniye? Yanî yek ji pêr yekê ve rabe ka caiz e ne caiz e. Yanî ka çawa ne? Yanî em bijî yekê hat mal ve yên dij ji beler rabin. Mesela ji yanî ji pêlê rabin ka çawa ne derheqê wê meselê de ye. Belê. Dewam dikî. An Enes Hedîsa 946 An Enes qal Ma kane şahsun ehabbe ileyhim ru'yeten minen nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ve kanu iza ra'ewhu lem yequmu ileyhi lima ya'lemune min kerahiyetihi lizalike. Enes dibêje Xwedê jê razî be, Tîk kes wey Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam şîrînê şîrîntirê dilê sehabiya nebî. Yanî Pêxemberê sehabiya ji hemî kesê pêtir heş Pêxemberê Xwedê dikirin, heş dîtina wî dikirin. Yanî Pêxemberê Xwedê bê cem wa û ew ji pê li rabin, hurmeta wî bigirin. Tîk kes wey Pêxemberê Xwedê sehabî hejî bikin, heş dîtina wî bikin, heş hatina wî bikin, Tenebî. Ve kanû îzâ re'ewhû, digel vî qasê jî wextê Pêxemberê Xwedê didîtana, lem yeqûmû îleyhî, ji pê li ranabîna. Yanî Pêxemberê Xwedê ji pê li ranabîna, wextê tehta cem wa ji pê li ranabîna, lîma ye'lemûne mîn kerahiyetihî lîzalîke, çimku zanîn Pêxemberê Xwedê heş vê nake. Wey qiralên dewletên di, wey qirala. Pêxemberê Xwedê behsa çawa qiralik bê, padîşahek bê, çawa însan ji pê lê radibine û mesela çin pêşiyê welî tezahuratê dikine, Pêxemberê Xwedê heş vê nakir, ji ber wî qasî wextê Pêxemberê Xwedê em jî behta mescidê, mizyeftê yan jî biça mala yekê, sehabî ji pê lê ranabîna. Çira? Çimku zanîn Pêxemberê Xwedê heş vê nake. Belê, hal hal ev e, ewa ji hemî kesa pêtir heş dîtina Pêxemberê Xwedê dikiran û ji hatina Pêxemberê Xwedê memnûn dibîna. Welê jî Pêxemberê Xwedê yanî ji pêl Pêxemberê Xwedê re ranabîn, çimku Pêxemberê Xwedê men'a wa kiribî ji vê. Gotin vê ji pêl min re ranebin, ma ez qiral im. Belê. Hedîsa 947. قال حدثتني عائشة بنت طلحة عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها ji Aîşa diya mumina, dayika mumina hate neqilkirin, yanî dayika mumina yanî Ummul Mu'minîn Aîşe Xwedê jê razî be hûlî gotiye, Qale, Ma re'eytu eheden minen nasi kane eşbehe bin nebiyyi kelamen wela hedîsen wela cilseten min Fatimete. Min ti kes ji Fatîmayê bêhtir ji texaliya wê bimîne ji texaliya Pêxemberê Xwedê û peyivandina wê bimîne peyivandina Pêxemberê Xwedê mînakî mîna mîna Pêxemberê mîna peyivandina Pêxemberê Xwedê be wela cilseten rabîrûniştina wê weya Pêxemberê Xwedê ti kes di min nedîtiye. Yanî Fatîme keça Pêxemberê Xwedê yanî ji hemî kesê bêhtir bi ştexaliya xwe ve, bi peyivandina xwe ve, bi rabîrûniştina xwe ve dabî Pêxemberê Xwedê ve. Yanî tam dabî Pêxemberê xwe, dabî bavê xwe ve. Wey wî diştexilî, wey wî kelam, kelam yanî mesela ştexaliyê wê yê Pêxemberê Xwedê bîn û rabîrûştina wê jî weke ya Pêxemberê Xwedê bî. Min ti kesayî wê û bimîne, bimîne bavê xwe, dabi bavê xwe ve min nedîtiye. Bide dabî Pêxemberê Xwedê ve min nedîtiye wey wê. Qale, Ve kane nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme qed îza raaha qed eqbelet rehebe rehebe biha thumme qame îleyha. Vêca wextê Pêxemberê Xwedê Didîta wextê Fatîme tê, keça wî Fatîme tê, didît Fatîme tê eqbelet, rehebe bîha. Gota tu bi xêr hatî. Keyfa wî gelek tehtoyê, yanî xêrlêdan, xêrxwazî lê dida. Gota tu bi xêr hatî, thumme qame îleyha û ji pêl vir radibî, ji beler radibî, ji pêlil radibî, feqebbeleha, maçî dikir, keça xwe maçî dikir. Yanî keyfa wî tehtayê, gota tu bi xêra dî keça me û ji pê li radibî, welî yanî tepkîkî welî spehî didayê û feqebeleha heta maçî dikir. Thumma exeze biyediha fecae biha heta yucliseha fî mekanihî. Paşê bi destê wê re digirta taniya taniya heta datanî ser cihê xwe, yanî ew cihê ew mîndera rûdinişta ser Pêxemberê Xwedê datanîna ser wê got keça min her rûne ew ku qedrê Fatîmê digirta. Ve kanet îza etaha nebiyye rehebet bihî thumma qamet îleyhî feqebelethu rojekê dijî rojek dijî. Vêca Pêxemberê Xwedê nexweş bî. We inneha dexelet ala nebî fî maradihi lezî qubida fîhî. Vêca ew nexweşiya Pêxemberê Xwedê êdî wefat kirî. Nexweşiya wefata wî de rojekê hat cem Pêxemberê Xwedê. Hat cem Pêxemberê Xwedê ferehebe we qebbeleha we eserre îleyha. Dîsa got tu bi xêr hatî û maçî kir We eserre îleha vêca tiştik xefî, tiştik xef li guhê wê de got. Tiştik got bi xefî wî. Dengê nifs tiştik li guhê wê de got. Yanî nîzîkê xwe kir, peyamberê xwe malime dirîjkiriye ko rûniştiye û got tu bi xêr hatî, keça xwe keça xwe maçî kir û vêca vêca tiştik li guhê wê de got xefî. Febeket. Vêca Fatîme girî. Wextê peyamber xwe ew ştexalî jê re got, ew xef jê re kir, fe beket girî, thumme eserre îleyha fedahîket. Vêca bêhnûkê di tişte di got were ez ê tişte di ji te re bêjim. Tiştekî jê re got, vêca vê halê kenî. Fequltu linnisaî în kuntu le era enne lihazihil mer'ati fedlen alen nisa feîza hiye minen nisa. Vêca Ayşe dibêje, Min jina re got, ew jinek der û dûrê me, min ji wan re got, min digota ev Fatîme ne wek jinên dî ye. Yanî bêhkê bigirî û bêhkokê de bikene, yanî tiştê hûrî, yanî ev îşê jina ye. Fatîme ji piştê piçkê ji wa cudatir e. Ferqa wê wa heye. Gelo yanî feîza hiye mine nîsa min erê ew jî jinik jina, ew jî bêhko bêhkokê de girî û vê bêhnê çend saniye çend deqîqe ser re neçûyî kenî. Demekî ew ji weke jinik jina ye. Beynema hiye tebkî îza hiye tedheku. Yanî tam dikeniya me lerî tam me lerî digiriya digiriya me lerî kenî. Feseeltuha. Vêca min ji pirsî, min got çi bî tu çiro Pêxemberê Xwedê ştexalîkê ji te re got te pî girî û ştexalîkê di got tu pî kenî. Ev çi bî? Ma qale leke. Pêxemberê Xwedê çi ji te re got? Qalet înnî îzen lebezîretûn. Eger ew ew pêxem ew tişta Pêxemberê Xwedê xefî ji min re gotî. Yanî xefa xwe xefik min re kirî, eger ez wê bêjim Ez jî ez ê xefa pêxemberê Xwedê eşkere bikim, ez ê ezmandirîjiya bikim, yanî ez ê xefa pêxemberê Xwedê bilav bikim, ev ne babetê min e, ez nika bêjim, ez nabêjim. Madem kî pêxemberê Xwedê, madem ku pêxemberê Xwedê xefî ji min re got, nexwe demek mana vê çi ye, ji kesê re nebêje. Belê. Felemma qubida n-nebiyyu feqalet eserre ileyye feq vêca wextê pêxemberê Xwedê wefat kir, piştî pêxemberê Xwedê wefat kir, vêca jê pirsî, gelo vêca te çira ew çi mesele bî? Vêca manî me pêxemberê Xwedê wefat kir, êdî men men'a wê nema, ti mane'ê wê gotina wê ji tevaliyê nema, feqalet vêca Fatîmê got, Eserre îleyye feqale înnî meyyîtun fe bekîtu. Pêxemberê Xwedê xefî ji min re got, guhê min de got, Ez ê bimirime. Got ev mirina wefata ev nexweşiya wefata min e, ez ê bimirime, fe bekîtu, ez girîm. Thumme eserre îleyhe feqale înnekî ewwelu ehlî bî luhuqen. Piştî hingî vêca dîsa ji min re xefî got Û tê ji nav ehlê min de, nav eqrîbayê min de, ehlê mala min de ji hemiya zûtir bêyî bikî me. Yanî piştî me tê bêyî bikî me. Ti kes ji beriya te nayê nakî me. Fesurîrtu bîzalîke we e'cebenî. Ev vê keyfxweş bîm û ev vê mesrûr bîm, keyfxweş bîm, ev keyfa min jê re hat vê he, ji ber wî qase ez kenîm. Vêca de xwişk û birayên dela em ji vê fêhm dikî vê hedîs ji vê hedîsa he vê fêhm dikî ku xef heta ku meslehet tê re heye yanî eşkere nekirina wê de meslehet heye mo eşkere neke wextê meslehet yanî nebe ti mane'e eşkerekirina wê nemabe Êdî çiko pêxemberê Xwedê wefat kiriye. Yanî ti mane ewê mane ewê nemaye yanî mû hingê xefê bêje xem nake. Belê. Belê. Hedîsa 949ê. An Ebî Seîdin anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qale, Ji Ebû Seîd hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Îza tena îza tethaebe ehedukum felyada' yedehu bifîhî. Fe inne'ş-şeytane yedxulu fîhî. Wextê yek hewe, yek ji hewe bo wişik hatê, bo wişik hatê, bila destê xwe dêne ser devê xwe, çimku şeytan yê bikeve hundirê wî de, şeytanê keyfê xwe ji wî bîne. Yanî belê ew jî xilas. Ha. Ev çiro mudet keve di çimku şerha wê heye. Ev nusxa ez teqîb dikim ez ji hara dixwînime şerheke wê heye menî açıqlama wê îzaha wê şîrova wê heye heta malê me ez çim dikim hedîsa de mudet mudet kevitê. Belê. An Qeys ibn Asim es-Sa'dî, Ji Qeysê kurê Asimê Sa'dî hatiye neqilkirin. Hedîsa çendê ye? Hedîsa 953. Hedîsa 953, An Qeys ibn Asim es-Sa'dî qale eteytu Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme feqale hâzâ seyyidu ehlil webar. Got ez hatim huzûra Pêxemberê Xwedê, hatim cem Pêxemberê Xwedê, Pêxemberê Xwedê hûlî îltifat min ra kir, îltifata min, îltifat min ra kir. Got, Hada seyyidu ehlil weber, ev reîsê û ehlê deştê ye, reîsê ehlê deştê ye, reîsê ehlê paz û yanî paz û heywanata ye, yanî axayê deştê ye. Hûlî ji min re got, weber mana yanî ne ehlê bajêr, ehlê gunda, ehlê deştê û ha ehlê çûlê. Yanî ev reîsê ehlê çûlê ye. Fequltu ya Resûlallah, mel malu lezî leyse aleyye fîhî tebî'etun mîn talîbin we la mîn dayfin. Got min got ya Resûlê Xwedê, ey qazedê Xwedê, ew mal û heywan û terşê mesûliyet ji min re tine, derheqê we de mesûliyet ji min re tine be, mîn talîbin we la mîn dayfin. Ne ji terafê Yek bixwaze û ne ji terafê mêhvana va. Yanî ew malê min ê heqê, yanî ez tê de heqê yê talebkar, yekê ji me bixwaze, daxwaziyê bike yan jî bi ji min bi mêhvan ez heqê wa pey bînim. Ti heqê wa stayê min de nemîne, çi tişt e, çi mal e? Feqale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Ni'mel malu, ne'em el malu ne'em el malu erba'ûne wel kesretu sittûne we weylun li eshabil mi'în îlla men a'tal kerîmete we menehel gazîrete we nehere semînete feekele we et'amel qani'e wel mu'ter. Pêxemberê Xwedê hûlî got, got, Belê el malu erba'ûne. Heta 40 heywana ev mal tê hesabê. Ev mal e. Yanî ev mehtacî ye. Heta bi 40 heywana. Wel kesretu sittûne. Wextê bî 60 êdî veca gele tê hesabê. Veca ew ji mehtacê zî mehtacê zêdetir e. Yanî ew êdî ew pazê ew paz û devê gele tê hesabê. We weylun li eshabil mi'în. Veca yazûx ji wî kesê re ku bi, ji wî kesê rû be ku 100 pazê wî hebin, Îlla men a'tal kerîmete, incex ew kesê ji wî pazê xwe ya bi qîmet, ya qelew, ya spehî bide, bide yanî weke zikatê, weke sedeqê bide, we menehel gazîrete, ew heywana şîrê wê zehf ji bo îstifadê di muhtacekê, Minhe, menîhe ew e, ji beyan hû jî derbas bibî hedîskê de, mesela em bijî devekîk ya me hebe, an jî bizinik ya me hebe, yan jî mihîkîk ya me hebe ya şîr be, vêca mû bîje cîranê xwe, ew cîranê me yê bêpas, mû bîje vê ji xwe re vê bila ev ji te re be û ji xwe heta pahîzê û em bijî şîrê wê bidûşe û îstifadê jê bike, lê belê paşê dîsa bifite, vergerîne bal min va, dîsa bide min gerî. Ha, dî enê piştî ji seda yazûx ji wî kesê re be, 100 heywanê wî hebe, inciq enê yazûx ne ji wî kesê, ew inciq însanek baş e, men a'tal kerîmete, ya bi qîmet û değerlî çi be, wê bi weke zikatê, weke sedeqê bide, we menehel gazîrete, ya şîrê wê pir bide ji bo îstifada Elhamdulillah ji bo îstifada birayê xwe yê misilman yanî bide feqîrekê cîranekê xwe ji bo îstifadê we nehere semînete ya qelew şer jî bike. Feakele we at'ame el-qani'a wel-mu'ter. Şer jî bike hem goştê wê ew bixwe û ehlê mala wî bixwin û hem jî kesê qinyatkar yanî îhtiyacê wî heyî lê belê naxwaze û mu'ter jî ew ê ku hem îhtiyacê wî heyî hem dixwaze. Yanî bide yê nexwaze û yê bixwaze goştê wê bide wa û bixwe û bide zarokê xwe. Ji xeynî yê hûrî bike ya zûx ji wî re ku 100 pezê wî hebe vê neke. Qultu ya Resulallah, ma ekreme hadîl exlaqe, ev çi exlaqe spehî ye, ev çi yanî kerem spehî ye, exlaqê Îslamê çi exlaqe spehî ye? La yuhellu biwadin ena fîhî min kesretî ne'emî, yanî heywanê me tijî niwalkê ne, ew niwala heywanê min li tê de cihê kesê li wê niwalê de nîne, ew qa maşallah heywanê me û devê me û pezê me hene. Feqale keyfe tasna'u bil atiyetî, Got te atiyê çi bi atiyê, atiye yanî ewa ku te hediye bidî hino te ji kîşkê atiye didî, hediye didî, qultu u'tî el bekre we u'tî nabe, ez ya ciwan jî didim ya pîr jî didim, yanî ya yanî emrê wê mezin jî didim ez ya ciwan jî didim, ez ferqîtiyê nadim hema kî ji rasta min be ez didime. Weke herdî ku atiyekê. Qale keyfe tasna'u fil menîhetî, Menîhê de tu çi dikî? Ew ku şîr ji bo îstifada şîr û şîr didî yekê tu çi duê dikî? Qale înî li emnehul mî'ete. Got ez 100 peza weke menîhê bilav dikim. 100 pezê xwe weke menîhê ji bo îstifada şîr ez didim cîranê xwe paşê dîsa li me îstifadê dikin dîsa didin me. Mitfitilîne. Qale keyfe tasna'u fi tarûqetî, Te çiş heywana nêr ya tûf dikî, em jî nêrî, baran, te çiş va dikî? Qale yagdu nasu bi hiyalihim. Yanî însan jî îstîfadê ji wê dikine, dibin berdin nav pezê xwe de ji bo telqîhê, ji bo çiftleşmê. Wela yuza'u raculun Wela yuza'u raculun min cemelin yehtatimuhu feyemsiku ma beda lehu heta yekune huwe yerudduhu. Ez men'a ti kesê nakim. Deveyka me hefsara wê girtî û benkê wê girtî û bibe ji xwe re lê siwar bibe û heta heta bive lê siwar bike îstîfade jê bike heta yekune huwe yerudduhu heta ew li min bifitilîne min bifitilîne ez nabim mani'ê wê. Feqale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem, Femaluke ehebbu ileyke em mewalîke. Xwişk û birayên delal vîdyo me gelî gelî dirîj bî, yên hû bê qusandin, yê bê birîn, em ê li vê dê bisekînê, hedîsa me temam nebîye, Xwedê hezkî ev dersa me ya bê de em ê vê hedîsê temam bikî û dersa xwe dewam bikî. Bimînin xêr û xweşiyê de.